Dem baş bînerên hêja em beşa duyem dîsa li pêşberî we ne. Em ê niha jî li ser meseleya yanî peymana parastinê ya Mekkeyê nîqaş bikin ku di heftê tebaxê de li bajarê Mekkeyê yê Erebîstana Siûdî di navbera Tirkiye, Pakistan û Erebîstana Siûdî de hatibû nîqaşkirin. Em ê niha vê meselê bi awayekî berfireh bi mêvanê xwe re nîqaş bikin. Ma dixwazim yekser ji Suat dest pê bikim. Suat, peymaneke bi vî rengî di navbera her sê welatan de hat îmzekirin ku di wexteke ku rû yanî qewimînên li Rojhilata Navîn wa gur bûn, em bêjin ev tişt hat nîqaşkirin. Pêşî dixwazim vê pirsim em wateya vê peymanê çi ye? Ya bi a rast yanî bi taybetî jî şerê Îranê û Îsraîl û Amerîkayê em bêjin ew kir. Yanî tenê ew mesela şerê Îsraîl û Amerîka û Îranê tenê na. Em bêjin demekî demeke dirêj e bi taybetî bi desthilatdariya Trump ku li Amerîkayê dest pê kiriye hetanî niha em bêjin li hemû cîhanê hinek ew hene. Hinekî problem û pirsgirêk hene. Yanî ew wekî dinya wekî cemserek yekalî dihat qebûlkirin. Em bêjin piştî ku Sovyet hilweşiya bû û Pakta Varşovayê hilweşiya bû, em bêjin NATO mabû û ew jî bêtir binê desthilatdarî û banê Amerîka de dimeşiya. Lê ama ha em bêjin nêrîna Trump ewkek din bû, cuda cuda bû. Yanî wekî rêvebiriyên Amerîkayê wekî serokê Amerîkayê yên berê li ewkê NATOyê mêze nekirin. Em bêjin NATO bêtir ji bona Amerîka ewkekî danî, kulfetekî malî danî. Ji ber wî hawa jî hinekî jî hişmendiya Trump ji wî alî va cuda bû. Hûn zanin yanî kesekî karsaz bû. Em bêjin hesab û kîtabê wî siyaset û polîtîkayê wî bêtir li ser ewkê mesela li ser kar û zirarê li mijara mêze dike. Mijarên siyasî jî, mijarên stratejîk jî Li hemû mijara bûye hewayê mêze dike. Ji watê ku bûye hewlî de jî lê mêze kir, em bêjin ew kir. Hinekî xwest ew dengê ew denge û ew hevsengiya ku em bêjin nava NATOyê de heta nîhana hatiye çêkirin, bêtir jî di aleyhên Amerîka de, aliyên madî ve ku di aleyhên Amerîka de hatiye çêkirin, xwest ew bike. Xwest mudahalê viya bike. Û raste rast em bêjin ji hevkarên xwe ew kek xwest. Ji hevkarên xwe xwest ku deyî ji niha û pê ve ew ê yanî bi ewkek bi zimanekî nexweş amiyane ku em bêjin got hûn hetanî aniha me ew kiriye, me hem parastina we kiriye û bi perê xwe me parastina we kiriye. Lê ji niha û pê ve ger ku hûn dixwazin em parastina we bikin ji niha û pê ve qet nebe gere hûn bi perê xwe bi derfetên xwe jî ew bikin. Lêçûyînên NATOyê bi cih bînin. Yanî piştên bûye hewayê hûn zanin yanî daxuyaniyên Serokkomarê ewkê Serokkomarê Fransayê derket got wekî ku NATO hildiweşe. Beriya beriya Trump hûn zanin İngiltere ji ewkê derketibû. Ji Yekîtiya Ewropa derketibû. Wextê ku İngiltere ji Yekîtiya Ewropayê jî derketibû her kesê ew dikir. Her kesê digot ew ê İngiltere hinekî li gora pîvanên Yekîtiya Ewropa ew ke yekîtiyê pîvanên Yekîtiya Ewropa hinekî jê re ewktir tên, em bêjin demokratîktir tên û hinekî wê ewk dike ji aliyên siyaseta navdewletî ve wê teng dike, dixwaze bi Amerîka û Îsraîl re ewkek çêke. Paktekê ewlehiyê a parastinê çêbike. Her kesê li benda wî hewayê bû tiştê wisa. NATO jî derb xwar. Ew çê nebû jî yanî ew çê nebû jî yanî. Paktek vekirî tune ye ama paktek Veşartî. Veşartî tune ye. ABD, İsrail û İngiltere. Yanî meriv dikare bêje yanî veşartî heye tune û mijarekî din ba min jî wisa heye. Lê ama ha ji ber ku raste rast bi peymanekî ya jî bi rêvebirên ew ka bi rêvebirê wan daxuyaniyekî nedane meriv nikare bêje heye lê ama ha ba min jî heye. Yanî hetanî aniha meriv texmîn nake yanî İsrail û Amerîka têkiliyeke wan a cuda heye a Amerîka û İngiltere jî a têkiliyekî cudayî a dîrokî heye. Dîrokî he, dîrokî jî girêdayî hevdin e ji xwe. Girêdayî hevdin e. Her kes li benda wî hewayî bû, ji wî hewa jî tiştek neket. Werhasilê kelam kesên ku di NATOyê de ne bi taybetî jî dewletên wekî Îskandînavya heta meriv dikare bêje Tirkiye ew kir. Hinekî fikar bi wan re çêbûn yanî hinekî tirs bi wan re çêbûn. Mêze kirin ku bi tunebûna Amerîka û bi tunebûna Amerîka ya jî bi qelsbûna NATOyê ew ê parastina wan bikeve xeterê bi taybetî jî ew dikir. Yanî li aliyekî jî em bêjin Amerîka ew nîşan dida. Çawa Rûsyayê nîşan dida. Yanî Rûsyayê wekî ew wekî dewletekî êrîşkar nîşan dida û wekî xetere li hemberê Ewropa nîşan dida. Yanî li aliyekê erê ew ê Rûsya ew ê Rûsya bûye hewayê lê mize dikir û ji ber wê hewa jî meriv dikare bêje yanî hemû ewkê de hemû di dinyayê de aniha ewkek heye. Ji aliyên parastin û ewlehiyê ve hemû dewlet nava fikarê de ne li hinekî rêyê din digerin. Ev meriv dikare bêje ewkê jî yanî kirinên Trump, helwesta Trump li hemberê NATOyê û ew gengeşî ku di nava NATOyê de ew nîqaşê ku di nava NATOyê de derdiketin ewk jî hinekî hêvî dida Çînê jî biamin. Çîn jî dixwest ew yekcemseriya dinyayê a siyasî ku di binê hegemonyaya Amerîka û Yekîtiya Ewropayê de dimeşe, ew jî ji wê rehetsiz bû. Her çiqas dixwest bi ewkê re bi Koreya Bakur re û bi Rûsyayê re dixwest tiştekî jî bike, paktekî parastinê jî çê bike, lê dîsa jî zanibû ku ew têr nake, yanî ew têra wî nake. Em demekî dirêj e, bi taybetî jî li Afrîka jî li Rojhilata Navîn jî, li Asya Pêşîn jî ya jî Asya Başûr ku jê re dibêjin, li wir jî Çîn dixwaze hinekî îtîfaqên herêmî bên çêkirin. Wextê ku tu ji vî aliyê de amêze bikî, bi taybetî ji her kesê got ew ke ev îtîfaqa ku niha çêbiye di navbera Pakistanê û Erebistan û Tirkiyê de çêbiye, gotin bi daxwaza ew ke ye, bi daxwaza Çînê hatiye kirin. Hinekî aliyê din jî gotin na. Yani mesela Trump di vir de dibêje piştî ev hat îmzekirin dibê yanî min bi heyecan wê şopand, bi kelecanî min şopand. Erê rast e, rast e. Yanî bi a min ew kek tune. Yanî ji wê alî ve fikrekî bi giştî a raya giştî ya cîhanê ya jî bêjim ya jî kesên ku em bêjin siyaseta cîhanê dişopînin pisporên nav dewletî nav netewî yanî ku tu li wan mêze dikî her kesî tiştekî dibêje. A a rast Kî her kî jî ji aliyê xwe ve meriv dikare bêje rast dibêje. Yanî li aliyekî wextê ku tu li Paktê mêze bikî bi kêrê Çînê tê. Tu li aliyekî de mêze dikî Erebistan û Tirkiye. Çawa bi kêrê Çînê? Ya têkiliyê Pakistan û Çînê em bêjin yanî. Yanî mesele mesele beriya her tiştî Tirkiye endamê NATOyê. Belê. Û em bêjin têkiliya Pakistanê û Çînê jî gelekî têkiliyê wan xurt in û têkiliyekî wan ê stratejîk heye bi taybetî jî Erdnîgariyê cîranê hev in. Erdnîgariyê cîranê hev in û ew jî razemeniyên yatirimên aboriyê razemeniyên aboriyê ê Çînê gelekî zêde ne yanî li Pakistanê gelekî zêde ne seyî sedî 35ên aboriya ew kê Aboriya Pakistanê raste rast bi ew kir, bi derfetên Çînê tên fînansekirin. Ema hin kes jî vêna tînin ser vê meseleyê. Tevî projeyeke Çînê ya rêkember quşaq yol tirkî jî derî jêr dibêjin ku demeke dirêj e li ser vê projeyê dixebite weke alternatîf em bêr tiştekî rêyekî ew ê a bazirganiyê ava bikin. Hin kes dibêjin ev peyman jî Di vê çarçoveyê de di bin fermana DYA'yê de, Amerîkayê de weke alternatîfek wê jî hatiye kirin. Tabî em xalê wê yê nepen veşarî nizanin tê de çi ne. Di xalê heyî de ev tiştek wisa tune ama qala hevkariyekê aborî jî tê kirin. Ji bûna serokwezîrê Pakistanê ev tê gotin. Dibêjin têkiliya wî û ew ku gelekî baş e a Trump. Tê Trump dibê têkiliya min û Erdogan baş e. Dibên a wî û Nawaz Şerîf bû ez min navê ji bîr biborî. Serokoma Şahbaz da Şahbaz. Serok Serokwezîrê Pakistanê Şahbaz Şerîf. Têkiliya wî û ew kê jî heye. Lê ama ha rayedarên ew kê rayedarên Çînê rast rast ew kirin. Yanî piştgirî dan vê ewkê. Vê peymanê dibên ev peyman baş e ji bona em bêjin ewkê ji bona parastina kesên herêmê û ew valehiya ku Amerîka aniha li Rojhilata Navîn aliyên ewkê ve em bêjin ew şemsiya wê ye ku li ser dewletên Kendavê bû ser dewletên Rojhilata Navîn bû ew hêdî dika qels biye ji bona vê qelsbûnê jî ewke hebûna peymanên bi vî hawayî em baş dibînin û erênî dibînin. Çîn bi vî hawayî dibêje. Ê ama ha li aliyekî jî têkiliya okey mijin Tirkiye endamê NATO ye û NATO rikeberê xwe yê herî mezin, dijberê xwe yê herî mezin piştî Rûsya jî Çînê dibîne. Heta Rûsya jî ji xwe gelekî dest û nigê wê kirine qeydê tengav kirine Çînê dibîne. Ê li aliyekî meriv ew dike yanî yanî meriv nikare bêje Tirkiye dixwaze ji ewkê jî derê. Ji NATO jî derê û ew bi xwe jî mesela daxuyaniyên Erdogan jî mêze dike, ew jî mêze dike, Hakan Fîdan jî tu mêze dikî. Dibê ev ew ke erê ji yek şeklekî ve dişibe ew kê, dişibe NATOyê, ew maddeya NATOyê heye. Êrîşeke ku li hemberê welatekî xala pênca. Êrîşeke ku li hemberê welatê endamên NATOyê bê kirin wekî ku li hemû endama hatiye kirine. Yanî ev peymana ku navbera Erebistanê û Pakistanê û Tirkiyê de jî hatiye kirin em bêjin xalekî dişibe bûyî hawayê heye lê lê mesela NATO ew kek yan NATO gelekî berfireh ye yanî. Ya mesela Suat ez bibêjim mesela ev xal eger tiştek tenê hin kes wê weke ew ê jî bi nav dikin dibê NATOya îtfaq ya jî tifaqeke Sunnî hinek jî dibêjin NATOya Îslamî falan bi nav dikin. Lê te dibê xala wê ya pênca te ana bal kişand serê yanî em bêjin ana li Yemenê Hûsî hene ku her roj ew êrîşî Îranê êrîşê Suudi Erebistan yan Erebistana Suudî dikin li Iraqê Heşdî Şabî heye hêzên Heşdî Şabî ku AI yanî ji aliyê Îranê ve tên piştgirîkirin ew jî di nav ewekî bi awayekî fiîlî em bêjin şerekî dikin yan yani piştî ev peyman hat îmzekirin jî tedî Hûsya êrîşî tesîsên petrol yên Erebîstanê jî kirin. Çima ev xal neket dewrê? Yani min got dibêjim belkî peyman hîna nû ye ji bo yê Ama herî ev peyman de ê herî bal dikişîne aslında mesela mesela çekên şer jî êdî hêla teknolojî de pir fire bûya. Di destê di destê her kesî de jî yani berê be ne ne heman çek tine ne ama heman çek jî hene. Berê mesela di destê em bêjin Amerîkayê jî dewletên mezin de çek hebûn wan çekê xwe bazar dikirin û ser wan çekan de jî em bêjin îktîdara xwe datanîn ser em bêjin welatan. Anaka mesela Tirkiye dibêje destê min de jî mesela SİHA heye, İHA heye. Rast e. Dixwaze yani vêna nayê ew kirin bên demên dawî de Tirkiye di aliyê vê pişesaziya berevaniyê parastinê de gelek tişt çêkirin yanî. Ev mesele ji Tirkiye re bazarê nû jî vedike. Tu dibê qadê bazarê piyaseyê. Hem ji bo piyasekî nû jê re vedike Hem jî Tirkiye zû de ye dixwaze têkeve Rojhilata Navîn. Yani bi aliyê çekî a mesela çima ev pakt hat îmzakirin ya jî ev heft sê welat Misir jî di nav de bû. Dawiya dawî Misir derxistin. Na wiha dibêjin yani bi qasî ku me şopandiye Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê Hakan Fidan wê rojê wê rojê daxuyan yani ew demeçek wî hebû digot ji xwe Misir Endamekî xwezayî yê vê ewê ye lê em ê pê re biaxivin, rabin rûnin, em ê wê jî hewl bidin li wê jî daxil bikin lê tê gotin ku Misir bi fikar nêzî vê meselê dibe. Ez ne şaş bim di navbera 13 û 14 tebax yan îro ew 13 û 14 tebaxê de ê Hakan Fidan biçe belkî îro jî çibe Misirê îhtimalek mezin ji bo vê meseleyê biçe. Yanî Misir fikarê xwe Ew nak tenê dibêjin bi fikar nêzî vê meseleyê dibe niha. Nayê wê maneyê ku tevlî nebe ya jî daxilî nav neyê kirin. Di hinek rojnameyên em bêjin navneteweyî de vî tiştî îşaret vî tiştî tê kirin. Yani ev xala herê mezin me eva xwe temam nekir. Yani wek te anî ziman ABD êdî ya jî em bêjin nerîna Trump Dibêje ji mutefîkê xwe re, Heya îro ji bo we min şer kir, min esker şand, min çek şand, min ew şand. Ji îro pêv de hem ji Ewropa re jî hem jî welatên Rojhilata Navîn re jî dibêje êdî hûn jî destê xwe têxin bin kevir. Yan jî hûn jî çekê xwe, eskerê xwe ya jî ji bo şer ya jî ji bo ewlehiya em bêjin enerjiyê Ji bo wê xeta enerjiyê ewlehiyê hûn jî gerek hûn jî gerek tişkî bikin. Ez dibêjim ev fak hinkî ji bo wan e jî. Yanî ABD bi destê xwe dibêje hûn jî werin ba hevdê, hûn jî ji bo vî têkevin livbaziyekî, hûn jî di nav xebatêkê de bin. Ji hinek jî bereksê vê nadifikirin. Çi dibêjin? Dibêjin Siûdî, Tirkiye û Pakistan bi vê peymanê ji xwe re hêzeke alternatîf ava dikin li hemberî NATOyê. Dibe ku îradeya her sê dewletan ji bo wê heye tune ye nizam. Çi dibe çi nabe sibê disib NATO pişta xwe bide em bêjin weke Erebistana Siûdî. Dibe em jî bê alternatîf nemînin di aliyê parastinê de berevaniyê de. Ama di vî rengî nêz dibin. Mesela nîgariyê de binêrê ABD û Îranê an anke di nav şerekê de ne. Anaka di vê wan welata dinerê her sê welatan bi şiklekî Îran jî wekî hatiye dorpêçkirin resmek were jî derdikeve. Ama ew heye yanî bêyî Amerîka ya jî em bêjin belkî Îngîltere Ev peyman yanî Tirkiye û Pakistan û Erebistan bi serê xwe rabûne gotin em ê bibin hêzekî kampaktekî ava bikin. Ji min zêde ev ev nêrîn zêde rast nayê. Tu dibêjî bi destûra hêzên hegemonîk ê wek Amerîkayê û Îngilîstanê nehatiye çêkirin yanî bi ewa wan hatiye çêkirin. Suat te tiştek bigota? Mêvanê me li ser telefonê heye. Belê belê. Ji bîr ve nekin. Belê. Belê Birêz Yilmaz ev peyman peymaneke parastinê ya ji rêzê ye an dê denklema hevkêşeya û mîmariya herêmî di warê ewlehiyê de biguherîne yan ji destpêkeke nû ye hûn çawa lê mêze dikin? Zor spas. Belê, gere meriv li vê peymanê binihêre, pêşiyê meriv li Rojhilata Navîn de binihêre encam çawa ne. Belê. Ya yekemîn niha berjewendiyê ew dewletên navnetewî yê çixarê wan e hemû niha li ser Rojhilata Navîn bûne yek de. Belê. Ya dudiya ew sedsal ewil ku dewletê netewî hatine avakirinê de hêdî hêdî hildişin. Ya sisya şî eksenî heye anha xeta şîyê heye li Rojhilata Navîn de em bêjin li Yemenê, li Lubnanê, li Iraqê, em bêjin li Îranê eva eksena hek diçe li ser aliyê çekdariyê de ew nabe, bela nabe. Weke Îsraîl çiqas jî êrişê dibe ser de eva eksena hê anha heye li ber berjewendiya Dewletê navnetewî yê emperyalîst anha tengasîke gelek mezin e. Ya sisya ew yanî gelê ku anha bê dewlet in bi çekdarî li ji bo azadiyê tekoşînê pêş dixin ê evane ji Orta Doğuyê de anha di Rojhilata Navîn de hê gelek bi hêz in. Meriv ku li aha dinihêre NATO ew dewletê ku anha li nav NATOyê de nin çixara wana berjewendiya wana Ça ku min got he ya yekemîn di Rojhilata Navîn de ya dudiya jî di Behra Reş de, Behra Behra Reş yanî ya Rojhilata Behra Reş de anha berjewendiya wan a topiye li vê ser vê yekê. Ji wê yekê li ser du hev aliya hatiye ser sê hev aliya hatiye avakirinê de. Ya yekemîn li qarişî li ji dijî dewletê navnetewî ku anha berjewendiyê wan e ku li Orta Doğuyê de yanî Rojhilata Navîn de top bûne ber wan a dixwazin parêzvanekî bidin bikin. Ya dudiya ew gelê ku bê dewlet e çekvan e hê bi çekan e hê ez ji bo azadiya xwe tekoşînê dikin li ber li dijî vê hatine ba hev da. Ya sisiya jî em wiha bêjin niha çekdariya Tirkiyeyê orduya Tirkiyeyê ya îha sîha gelek bi hêz bûye. Dewleta anha gelek li wê derê bazarganiyê bi Tirkiyeyê re dikin. Ya Siûdî Erebistanê jî li ser aliyê aboriyê hêzeke gelek mezin heye, li ser aboriyê dikare Rojhilata Navîn fînanse bike. Ya sisiya jî li destê Pakistanê de nukleer enerjî heye, nukleer sîlah heye. Ma her sê hêza dixine yek de anha. Ya hêza nukleer ev her sê hêz jî esa texmîn dikin mîmariya vê hêzê Ji bo ji dijî xala yanî xeta şîyê Amerîka îzin dide ama lê pêşengiya vê yekê Tirkiye dike. Çunkî pêşerojê de dewleta Tirkiyeyê di xeterê de ne. Li ser aliyê aboriyê di xeterê de ne, li ser aliyê em bêjin siyasetê de, siyaseta Rojhilata Navîn de gelek aniha di di merhaleke zor de ne, merhaleke nakokî de ne. Ji wê yekê ev her sê dewletê ku aniha hatine ba hev de, eva dîrokeke berê de dewlet li ser vê yekê, dewleta Tirk li ser vê yekê dixebitê her sêk dewlet anîne ba hev de. Hem ser aliyê aboriyê Erebistan, hem ser aliyê çekdariyê Tirkiye, hem di ser aliyê nukleer enerjî, atom bombasî em bêjin. Pakistan her sê anî hatine ba hev de ji li ji NATOyê re nabe alternatîf da. Lewra NATO di erdnîgarîke dinê de ana hukmê xwe pêş de dixe. Dewleta Tirkiyeyê jî endamê NATOyê ye. Ji wê yekê eva eva peymana hanê li Rojhilata Navîn de li ser xetê aboriyê, li ser altî siyasetê, li ser aliyê ew dewletê ku ji ew gelê ku bi ji bo azadiyê rabûne piya tekoşînê ana pêş de dixin, ev her sê dewlet anha hatine ba hev de li ser van xeta xwe hêz dikin. Belê em aha lê binihêrin belkî anha Îran li dawiya vî şerî ku anha li ser tê kirinê de belkî ji dest pê were şikênandinê de sîstema wê ku aliyê siyasiyê neguhere jî êdî bikeve denetima Îsraîl ABD'ê jî ama lê şerê gelekî mezin li ser aboriyê li ser aliyê çekdariyê Suîdî Erebistan û Tirkiyê anha pêşengiyê li Rojhilata Navîn de dike. Hûn dibêjin Misir, zaten Misir em bêjin bi hevkariyê Tirkiyeyê re gelek peyman bi hev re hate çêkirinê de ku ev ê teklîfê biherine Misirê, zaten Misirê keve nava vê yekê de. Misir anha ji bo Îsraîlê hinekî dûr disekine. Ema hûn zanin Îsraîlî jî ji ji Yunanistanê, ji Qibrîsê hetanî Hîndîstanê em bêjin Kuzey Pasîfîk, Tê de anha peymaneke em bêjin şeşgoşe em dibêjin Belê. yanî altigen çêkir qarişî vê ye. Aslında eva peymana dawî ku hatiye çêkirine ya Mekê hinek jî li vê dinihêrin hinek jî li vê peymana Îsraîle ku Birêz Yilmaz, niha xistiye. Birêz Yilmaz, Belê. yanî tê gotin ku yanî Tirkiye nêzî du sal e ji bo vê peymana Mekkeyê di nava liv û tevgeran de. Ji xwe te îşaret bi wê tifaqa şeşgoşe ya ku di 22 Nîsana 2025 an de Serokwezîrê Îsraîlê Binyamin Netanyahu ragihandibû ku gotibû ê Efrîqa, welatên hinek welatên Efrîqayê, hin Hîndîstan, Hin welatên Erebî, Yewnanistan û Qubris jî di nav de bû. Tabî helbet nava behsa hinek welatên din ê jî kiribû neteweyên mezin ê Asyayê wan a lê navê wan negotibû. Gelo yanî ev peymana Mekkeyê we got piştî vê nehat avakirin. Dibe ku Îsraîl gava em liv û tevgerên vê hîskirin ya jî bihîstin tiştek tifaqeke wiha danî meydanê? Tedî we got piştî vê na hatiye avakir, hatiye çêkirin peymana Mekkeyê. 2014 de hetanî roja îro dewleta Tirk ji bo ewa serhildana Bahara Erebê hetanî roja îro dixwaze ku ew dewletê netew li Rojhilata Navîn de bîne ba hev de û peymaneke wisa zaten çê bike. Hûn zanin ser xeta aboriya ku ji Hindistanê hetanî ku tê Yunanistanê çû bi Iraqê re bi Birleşik Arap Emirlikleri re peymanek çê kir li alî li ser rêya Bakurê Başûrê Kurdistanê re hetanî ku bigihêje Ewropayê xeteke ekonomî alternatîf hate avakirinê de. Ji wê yekê em hana ya nîqaşê xwe de em dibêjin ya dewletê ku sedsal ewil li ser aliyê netewiyê hatine avakirin re îdî berde dawiya wan hatiye îdî berdewa nake aha kîna. Ev ê jî hilde ber çavê xwe de ji bo ku evî dewletê hetanî dawiyê berdewam bike Ew dewletê ku li Rojhilata Navîn de ser aboriyê, ser çekdariyê dijê em bêjin Amerîkayê, dijê Ewropayê em aha lê nanihêrin. Yanî Tirkiye dostê ew e Yekîtiya Ewropayê ye. Tirkiye dostê Amerîkayê ne wisa ne. Li ser aboriyê, li ser berjewendiyê ku were holê de wisa dostê Tirkiyeyê nîn. Ji wê yekê Tirkiye eva deh sal e vê peymanê çê dike, ew dike, amade dike. Lê ez sa texmîn dikim li ser aliyê Îsraîlê ku Rojhilata Navîn de bû hêza yekemîn de wisa ji Qibrisê hetanî Hîndîstanê ev xeta em bêjin ewlehî aborî ku anî hate ortê de aniha li ser vê yekê hetanî hine dewletê Asyayê yê Afrîkayê jî xistine navê de. Li ser vê yekê ku ew peyman hate holê de vana ew xiz kir yanî ewana bi lez kirin. Eva peymana Mekê bi lez hate holê de hate rojevê de. Eva peyman dijî gelan e. Eva peyman dijî gelê bindest e. Eva peyman dijî em bêjin înanca mezhebê dinê ne. Bak eva Sunnî Îslam Paxtî ye. Eva peymaneke netewe, ser dewletê netewî hatiye avakirin. Ser em bêjin dewlemendiya Rojhilata Navîn hatiye avakirinê de. Eva pêşerojê de ê zirareke gele mezin bide gelê Rojhilata Navîn de. Pêşê bi ê zirarê bide me de, ê bi zirarê bide Kurda de. Lewra mesela anha di Sûriyeyê de. Birêz Yilmaz, em ê werin ser wê meseleyê gavek dinê. Belê. Yani Suat hinekî me kurt û kurmancî behsa vê ewa wê kir. Lê em hinekî bîni ser vê meseleya xwe yanî pêvajoya çareseriyê ku Tirkiye Tirkiye ji aliyekî ve behsa bihêzkirina eniya hundirên dike. Û li aliyekî din jî em bêjin dikeve nava liv û tevgerên bi vî rengî. Ev Dê bandoreke çawa yan aliyê muhtemel de dibêjim çawa li meseleyê bike yanî li aliyê Kurdan de bandoreke çawa? Yanî di mesela Kurdan de em bijin ew kek me heye yanî hetanî anha em tiştekî em tînin ziman tiştekî ew jî nîne tiştekî pir xerîb jî nîne. Wextê ku mijar dibe mijara Kurda dewletên ku tên ba hev diyar in. Tirkiye, Sûriye, Îran e, Iraq e. Îro jî bûya wê. Erê. Tu çêkirine. Erê. Salên berê Pakistan jî di nav de. Ew mesela ew jî pakt ama heye. Yani paktên wisa hene, paktên wisa berê jî hene, rast e. Yani Sadabat paktê heye di 1955 de Bağdat paktê jî heye, em bêjin Tirkiye û ewkê çêdike, Tirkiye û Iraqê çêdike. Di dema Celal Bayar de ez bawer dikim çêdibe bi ewkê re. Lê Yanî hetanî aniha ew kam wan tune bûye. Tu bandorekî wan li rojhilatan ew bandorekî wan pakta aliyên hem aliyên ewkê va ji bûne ewkê hem aliyên cîhanî va hem jî li rojhilata navîn ewkek wanê tune. Yanî bandorekî wan bandoreke wan a pir mezin tune. Yanî tu îro hom mêze bikî tu îro. Kurdistaniyek welatê wan serhildan dikirin piştgirtî didan hev. Yani vekirî ne ama ew pax nav nav mesela çar perçê Erê tamam çar, çar perçê ki ama ji bûna Pakistanê meriv dikare viya bêje. Pakistanê çima xistire nav tu zanî? Ji wir ew sad ew paxta wextê xalî ew kirine gotine ew dem komünîzm ji bo wan dijminek mezin e. Gotine ev pax ji bo komünîzmê em tên ba hev de ji bo ku navê Kurda tê de derbas nekin Pakistan jî dixin navê Ama mesela a herî girîng ew çar perçe dewlet di nav xwe de biryar distîn dibe kîjan welatî de Kurd serhildan kir ya jî mafê xwe xwest em ê her sê alî hev di bikin. Yanî di meselewkê de çar mîtîngerên Kurda de rast e bi hevkariyekê her dem heye îro jî heye yanî her çiqas problemê wan di nava hev de hebin jî yanî em zanin yanî problemê Tirkiye û Îranê ê ew ku nînin ê dîrokî ne ta ji dema Yavuz Sultan Selîm û û Şah Îsmaîl hetanî anha problemê wan hene. Yanî em zanin yanî ew kek wan ê ew ku tune. Yanî di mesela Kurda de erê bi hev dikin, piştgiriyê didin hev, hem aliyên ewkê de hem aliyên îstîkbarî de hem aliyên leşkerî de gelekî cara rê li ber hev vekirine, alîkariya hev dikin. Lê ewke ama ha nakokiyên Îranê û ewkê Îranê û Tirkiyê ti demekî jî neqediyane. Bi taybetî jî ji ber mijara mezheba ew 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 her hebiye yanî ew problem ew pirsgirêk her hebiye. Ama ha yanî ez dixwazim viya bêjim. Dawiya dawiya em bêjin kesên ku vê ewkê vê peymanê ew kirine îmze kirine her sê welat ew dibên ew nîne em wekî pakteke sunnî xwe nabînin. Dibin em dijberiya ewkê nakin, em dijê ewkê nakin, em dijê Îranê viya nakin. Tiştek wisa heye eger yani çima ne li paytexta Riyadê lê li Mekkeyê? Ne yani ba min ez ez bi xwe. Ya tiştê nîqaşê wisa jî hene. Na na rast e nîqaşên bûye hewayê hene lê hetanî aniha Ama peymanê. Karibin xwestibin resmek were bidin. Erê na na hetanî aniha ewk hene. Hetanî aniha gelek peymanê ku li Mekkê hatine îmzekirin hene. Yanî ji bûna El Fetîhê û Hamasê ku li wir ew dikin hene. Di 2015 de navbera Tirkiye û ewkê de 2025 de biborîne. Navbera ewkê de navbera Suudî Erebîstan û Tirkiye de dîsa paktên ji aliyê. Şey peymanên ji aliyên aborî ve hatine kirin. Yanî ez bi xwe hinekî kes ewk dikin. Yanî ez vana meriv nikare 100% ewk bike. Bêje ewkek didin. Bi peyamek taybet di binê viya de heye. Yanî hûn zanin yanî Mekke ewk e. Yanî sembola ewk e. Sembola îslamiyetê ye lê ewkê sembola ewka tenê jî nîne yanî a sunniya tenê jî nîne yanî Mekke ji bûna ewkê jî ji bûna şîiye jî ewk e qible ye yanî. Yanî çiqas ji bûna sunniya pîroz be ewqasa ji bûna şîiye jî pîroz e. Yanî meriv nikare bêje wala bi taybetî ewk e ji ber ku ev peyman li Mekkê hat çêkirin dixwazin peyamek bidin ewkê. Peyamek bidin bidin Muslumanên Sunnî û li dijî viya peyamekî jî bidin ewkê Şîiya. Ez ne ne di wê baweriyê de me. Yanî aniha li ortê şerekî heye. Ne wisa te behsa Hûsiya kir. Hûsî êrişê Erebistanê dikin. Gelo ew ê Tirkiye rabe êrişê Hûsiya bike? Ê bije wala ya jî Pakistan tiştekî wisa bêje. Yanî ew bi xwe jî dibêjin. Yanî ba min ez hinekî ewk ma di serî de min hinekî got hinekî nîvco ma ewkek heye. Yanî valehiyek heye bi a min. Yanî valehiyek heye di nava wê valehiyê de her kes ji xwe rêyekî digere li tiştekî digere. Yanî ji ma tiştê ku aniha tê ew yanî herî zêde ku tiştê ku tîne bîra min erê rast e wekî peymana ewlekarî û parastinê hatiye kirin lê pêdiviyên her sê taybetiyên her sê dewleta hene yanî tu li şert û mercên her sê dewleta wextê ku didî ber hev hinekî ewk hene. Berjendiya berjewendiyê wan di hev de hene loma hatine ba hev. Yanî Pakistan ji aliyên aborî ve di krîzekî gelekî mezin de ye, Tirkiye di krîzekî gelekî mezin de ye û li aliyekî din yanî ew Tirkiye bi aliyên aborî ve bi Yekîtiya Ewropa û Amerîka ve em bêjin bêtir girêda ye. Yanî wextê ku destê wê teng be ji IMF'ê piştgirî distîne, Pakistan ji Çînê distîne. Û ku pir destê wê teng dibe, tiştê ku Çîn di dêkê têr neke jî dîsa serî li Yekîtiya Ewropa û Amerîka dixe ji IMF'ê ew distîne. Ji IMF'ê kredî distîne û Amerîka û Yekîtiya Ewropa ew krediyên IMF'ê ku didin Pakistanê jî bi şertê ku deyn bi wî perê deynê xwe Çînê nede. Dibê em ê vî kredî bidin te lê ama ha bi şerdê ew peymanê ew peymanê ku te bi Çînê re kiriye ew projeyên ku Çîn fînanse dike ji ber wî hawayî deynê te li hemberî Çînê heye em ê vî perê bidin te lê ne ku tê bi vî bidî Çînê. Tê projeyên nava xwe û ji bona lêçûnê nava xwe xerc bikî ne ji bona deynê xwe yê li hemberî Çînê. Tu wextê ku tu vana tu tu di ber hev yanî ez rewşa Pakistanê tu mêze dikî û rewşa Tirkiyê mêze dikî Û krîza ku em bêjin Siûdî Erebîstan a niha dijî li hemberî Îranê û li hemberî Hûsiya dijî yanî bi rastî jî bi a min ji aliyên ewlehiyê ve yanî Tirkiye û Pakistan ji aliyên aborî ve krîzek ew kin yanî gelekî destê wan teng in ama ha ji aliyên çeka ve û parastinê ve hawê ku te got hawê ku birêz Yilmaz jî got çekên nukleerî destê Pakistanê hene û teknolojiya ew kên Şerên no ew şerên hîbrîd li gora wê jî çekên ew hene destê Tirkiyê de hene tu vana mêze dikî û rewşa wan a aborî mêze dikî û tu aliyên ewlehiyî ve krîza ku Siûdî Erebîstan dijî tu dikarî bijî ji ber vî hawayî meriv dikare bêje ana hatine ber hev. Ew hinekî ji hev sûd vebigerin. Erebîstan ji aliyên çek ve sûdê ji wan vebigerine ew jî ji aliyên aborî ve ew ji Siûdî Erebîstan vebigerine. Lê ez wekî ewkek mezin lê mêze nakim. Meseleyek mezin mêze nakim. Wekî pakteke pir stratejîk û dûv û dirêj û ku ew ê bandorek, tesîrek gelekî mezin li Rojhilata Navîn bike û siyaseta navnetewî bike ez ne di wê baweriyê de me. Yanî mesela te qal kir Tirkiye û Pakistan di aboriyê de xeterê de ne. Ê hinkî ji wan re ew neke. Yanî em bêjin bîn ji bo bîn Tam ji ji bona wê rast e bîn bisîn. Ji ji bona wê bînsendinê. Yanî ez dibê mijareke pir stratejîk nîne. Eynî tiştî ye dibêjim yan di navbera vê lêgerîna ewlehiyê ya nû ya Tirkiyeyê de û pêvajoya çarşiya ku li nav sînorên Tirkiyê em bêjin çêdibe. Kontekstek heye. Kontekstek heye. gelo? Yanî di Rojhilata Navîn de em dibêjin van salên dawî de ê şerên çekdarî dimeşînin. Ew kirin dixwestin mesela ji bo aliyê çekdarî wan şeran berdewam nekin yek mesela gelê Kurd e ya jî em bêjin tekoşîna Kurd e. Ji bo ku em bêjin Rojhilata Navîn xetên nû eksenên nû ava dibin ji bo Tirkiye lazim bû aslında bi Di nav xweyî de şerek nav xweyî de gerek neke. Di wê hêlê de hem ji bo aliyê aborî hem ji bo çekî hem ji bo. Keda xwe di wê hêlê de ya jî enerjiya xwe li wir gerek xerc neke. Min wek min got demekî dirêj e 2014 ew Bahara Erab de ji wê çaxê de aslında dixwaze ew dibêje baniyê Rojhilata Navîn ez im. Yani eş başxanê bo projesî di wan hêla de jî ew heye. Ama mesele hinkî Kurd ê çi bikin? Ya jî nêzîkatiya Tirkiye ji bo gelê Kurd anaka nîşan dide yanî stratejîk e ya taktîk e? Gerek em ya baş bizanibin. Yanî di Kurdê xwe yê navxweyî de dibêje tamam em li hev werin em çekan êdî li hemberî hev bi kar neynin. Tu kîjan mafî dixwazî em ez ê hêdî hêdî ya jî piço piço bidim te. Ama di hêla din jî li Rojhilata Navîn de Kurdên mesela wek me got li ABD nêzîk de dixwaze ji Başûrê Kurdistanê bi hemû hêzê xwe bikişîne. Li wir ê çi biqewime ya jî li wir Iraq polîtîkayek meşand ê Tirkiye li wir çi bike ê farazî dibêjim ê bixwaze heya Kerkûkê dagir bike. Ya jî li Rojava anaka dîzaynek tê dayîn nêrîna wî yanî destkeftiyên ku Kurdan heya îro bi dest xistine sibê roj ê xwedî van destkeftiyan derkeve ya bêje heya vir ez bi te re meşiyam me aşîtî ji bo vî kir ama ji îro pê de dîsa em dijmenên em bêjin salan e. Mesele hinkî di wir de jî Dibe me re li ser bifikirin. Yani tu dibêjî ew jî heye yanî muhtemel tiştek çêbibe bêjin şerek ewek çêbibe dibe ku hinek tişt jî xirab bin yanî tiştên heya niha hatine kirin û bereksê wê jî tev bigerin. Yanî em nikarin anaka bêjin dewleta Tirkiyê bi gelê Kurd re hişk hişk li hev himbêz kiriye û ew anaka mesela carna qal dikin dibêjin em biratiya hezar salan e em bi hev re ne tînin ziman ya jî dixin mehiyetê polîtîkayên ku ya jî anaka resmê ku pêşiya me de em nikarin bêjin wele pir xwedî di biratiyê de derdikevin êdî siyaseta Tirk ya jî dewleta Tirk ji bo Kurdan hertimê pozîtîf be. Tamam. Spas. Birêz Yilmaz, me got yan Tirkiye hem ji aliyekî ve behsa bihêzkirina navxweyî dike, ji aliyekî dinê jî em bêjin ketiye nav lêgerinên nû yên ewlehiyê yên bi vî rengî weke peymana Mekê. Gelo di navbera pêvajoya çareseriya ku li Tirkiyeyê niha Tê meşandin û van lêgerînên Tirkiyê yên ewlehiyê yên nû kontekstek heye hebe bi çi rengê kerem bikin? Belê. Yanî Tirkiye polîtîka xwe ya bingehî vat se sal e ser ewlehiyê, ser güvenliğê hatiye avakirinê de. Gere merve wî bide bi çavê xwe. Niha li min dest pê kir ama we Ew kir tiştekî dinê jî got, li pirsgirêkeke dinê pirs kir. Niha li Sûriyeyê binihêrin, Sûriye bi destê Siûdî Erebîstanê hate fînanskirinê de. Bi destê Erebîstanê xweseriya Kurda em bêjin gelekî wê kete nav nakokîkî de, kete zorê de. Ereb, eşîretê Ereba hemû bi destê Erebîstanê hate fînanskirinê de û dijî Kurda hate şerkirinê de. Meriv ku li vê yekê dinihêre li Rojhilata Navîn de em bêjin Sunî Îslam eksenî bi destê Erebîstanê dixwaze di Rojhilata Navîn de bide rûniştandinê de. Erebîstan li vê yekê wiha dinihêre, niha li gela wisa dinihêre. Ya ya duyemîn jî Erebîstan li ser şerê ABD bêjin Amerîka, Îsraîl, Îranê dixwaze bibe patrona, bibe pêşengiya Sunî Îslama Rojhilata Navîn de. Di Tirkiyeyê jî li ser Sunî Îslama, xeta Sunî Îslamê li ser dijî azadiya Kurda zaten çizgiya Erebîstanê ya Tirkiyeyê eynî ye, weke hev e yanî. Anha êdî mesela em bêjin di Sûriyeyê de, di Başûrê Kurdistanê de em bêjin Kurd li ser aliyê xweseriya xwe, li ser azadiya xwe ku bixwazin li ser demokrasiyê, li ser wekheviyê bê dewleta netewî, bê. Em bêjin dewletî bixwazin ku xwe Birêve bibin. Eva birêva bibin ew pakta anha ku hatiye avakirine zaten dijî vê yekê ye. Eva pêvajoya ku Tirkiyeyê anha dimeşe, Tirkiye li ser aliyê ewlehiyê dixwaze xwe hilde garantiyê de. Kurdê ku anha çekdarî tekoşînê dimeşînin, Pêşengiya pkk, pêşengiya Kurdê me yê Rojhilata Navîn ya Bakur ya Başûr, em bêjin dixwazin ewî çekdariyê ji hilde ba xwe de bibe patrona, em bêjin li ser aliyê ewlehiyê bibe patrona Rojhilata Navîn de. Ji vê yekê muhtaca wî bi ser aliyê Sunî Îslama Erebistanê û ya Tirkiyeyê digihêje hev de muhtaca Erebistanê ye ya Siûdî ye. Ya yekemîn e em bêjin bingehiya Tirkiyeyê yan nêrandina Tirkiyeyê ewlehiyê ya yekemîn ev e. Ya dudiya jî zaten ew dewletê navnetewî ya ku mudahela Orta Doğuyê dikin Tirkiyeyê hêdî hêdî teng dikin. Em bêjin sûnerê wê teng dikin, siyaseta wê teng dikin, mudahela Tirkiyeyê alt emperyalîst em bêjin emperyalîsta piçûk naxwazin ku Tirkiyeyê bibe hakimiyeta Rojhilata Navîn de pêşiya wê dine girtinê de. Ji wê yekê jî dixwaze ku hêzeke wiha dixe destê xwe de li ber vê hêza Amerîka û Îsraîl em bêjin perçeyekî jî Yekîtiya Ewropa ku dest dide vê proja Amerîkayê dixwaze li ber vê yekê jî bibe hêz da. Ha em nabêjin ev paxta ê dijî Amerîkayê, dijî Yekîtiya Ewropayê, dijî em bêjin hêzê navnetewî de ê bikeve şer de em bêjin serî li ber wan hilde. Na, ne wisa ne. Ama eva paxta li ser aboriyê, li ser çekdariyê, li ser nukleerê dîsa dibe hêzeke gelek girîng. Em bêjin ew dewletê ku nav Rojhilata Navîn de dixwazin îşekî bikin gere vê hildin ber çavê xwe de. Nal kîjan dewleta navnetewî dibêje bira statuxê ya sedsalî dîza berdewam bike, Tirkiye Îngiltere evê statuxê dîza dîne rojevê de dibê bira va hat berdewam bike. Ê ku Îngiltere jî destekê bide vê paxtê de ez sa texmîn dikim hêzeke gelek bi hêz yanî ê dekeve ortê de eva jî ê zirarê bide gelê me yê Rojhilata Navîn yê ku azadîxwaz ê gelekî zirarê bide vê yekê de. Anha îdî mesela siyaseta Sûriyeyê bê Erebîstanê nayê meşandinê de. Çunkî hikûmeta bêjim Haşdî Şabî ya Colanî bê Siûdî Erebîstan çiqa îhyaleyê Sûriyeyê hene hemû Erebîstanê hildaye. Çiqa fînansmana Haşdî Şabî ya Sûriyeyê heye hemû Ya Haşdî Şabê dijim ya HTŞ biborînin ya HTŞ ya HTŞ biborînin hemûşk Erebîstan fînanse dike. Ji wê yekê îdî vir hada Rojhilata Navîn de çixara Erebîstanê ya Tirkiyeyê ê bi hev re bimeşe û Pakistan jî Li ser hêza xwe ya ewlehî ya askerî em bêjin ê destekê bidê di Rojhilata Navîn de bibine hêzeke gelek xurt. Belê. Belê spas. Sot yanî hêdî hêdî em ê ber bi dawiya bernameya xwe bibin. Yanî ji bo vê peymanê ew ê tey dawî nêrinên te çi ne? Ya ez ez bi xwe ew nînim. Yanî berî her tişt mesela ev park li hemberî kê? Yanî li hemberî Amerîkayê, li hemberî Çîne di hêzên hegemonîkan e em qebûl bikin. Yanî ji aliyekî ve mutefîkên ewkê hene di vê paktê de aliyekî Pakistan mutefîkê Çînê ye raste rast. Yanî teqez bi her hawayê xwe ve aliyên stratejîk ve ne îro ye bi sala ye û yanî nikare ewk jî bike. Nikare xwe ji destê Çînê jî xelas bike. Yanî Çîn ji aliyên aborî ve meriv dikare bêje wekî biye ewkek wê koloniyek wê yanî. Di wê astê de ye a rast yanî têkiliya Pakistanê û Çînê di wê astê de ye. Û li aliyekî jî mutefîkên Amerîka û NATOyê Tirkiye û Suudî Erebîstan hene. Yanî ev yanî ev du aliyên ku em bêjin dijberê hev in. Îja muttefikê wan hatine ba hev. Yanî çawa dibe a rast yanî zêde ewkê min nagire. Zêde aqilê min nagire. Yanî ji ber wê hawe. Belkî taşorantiyê wan. Na na mes. Ew ê ew ê ama kî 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 serdest be. Ew ê tamam Pakistan taşerontiya Çînê bike, Erebistan û Tirkiye jî taşerontiya Amerîkayê bike. Pakistan pir ji Amerîkayê ne dûrtir e ha. Ew jî mesela di hevkaniya wextê Îran û ew navjaniyê Pakistan ba kirin Pakistan gotin tu were têkeve nav me. Pakistan Pakistan bi Çînê re şey bi Hindistanê re problema wê yek cidî heye. Problema wê Hindistanê heye ama ha Hindistan bi Amerîka re hevkar e. Yani tu ji wan aliyê ve wextê ku difikirî meriv dikare rasta rast bêje aliyekî û İsrail jî va Hindistan daxilî nav Amerîkayê aniha paxtek no çê dikin. Yani wextê ku tu yani ji ber wê hewa jî tu mêze dikî ew kin yani rehet nînin. Yani rayedarên Pakistanê jî daxuyanî didin, rayedarên Suudî Erebistanê jî daxuyanî didin, ê Tirkiyê jî daxuyanî didin dibêjin ku ev Pakt ne li dijî kesê ye. Ne li dijî kesê ye. Yanî dixwazin her du alî jî peyamê bidin ewkê xwe, mitefikên xwe yên mezin bêjin ku em viya ne li dijî berjewendiyê we, em bêjin di vir de berjewendiyên me hene. Yanî bi qasî ku ez jî dibînim berjewendiyê wan ji aliyên aborî ve têkiliyên ewkê îhtiyaciyên pêdiviyên Pakistan û Tirkiye bi perê Erebistanê heye. Erebistan jî ji aliyên çek û ewlehiyê ve pêdivî bi van her du welata heye. Peywaneke bûye haway ez dibînim. Yani te got yani ez nizanim ev li hemberî kê hatiye çêkirin lê te dî hinek tişt in mesela piştî ev peyman hat îmze heye yani. Piştî ev peyman hat îmzekirin Îranê daxuyand got ji Sûrî Erebistan re got Ê ev peyman nikaribe te rizgar bike, xilas bike. Lê di vir de di vê çarçoveyê de. Çima peyman da peyam da Suudê Erebistanê, mêze ne da Pakistanê, ne da Tirkiyê, da Suudê Erebistanê. Çima didekê? Çimkî yanî bêtir bêtir bi a min aniha Erebistan hinekî muxtacê Pakistanê û kê heye. Na na di vir de ez rengê wî aliyê wê dixwazim bal bikişînim ser wê. Û ja piştî vê hin kes dibêjin Piştî civîna NATO'yê Trump şerê ji niha û pê ve yê bi Îranê ji bo vî şerê Îranê Tirkiyeyê peywirdar kiriye û dixwaze Tirkiye ber bi Îranê ve bi rê bike yanî bişîne çawa yan di aliyê şer de ew dike. Yanî eger wisa be ji aliyê kê ve hatibe avakirin diyar dibe, kifş dibe. Eger wisa be ya tev tiştên tên gotin ya li ser tên nivîsandin ev in. Belê. Yani gotina davê aslında dîsa nêrîna min ser mesela aboriyê ye. Yani hem Tirkiye hem jî belkî Pakistan xwestin ji xwe re bazareke nû vekin. Hem Suudi Arabistan bi şiklekî çawa dibêjin dixwaze wênekî Her her ew dixwazin îtiraz bikin ama wênekî îtîfaqa Sûnî xwestin bidin. Yani ê ê çawa bi dawî bibe, ê Misir tevlî bibe ya jî ê lawaz bimîne di nav xwe de ê hinda bibe ê rojên pêşiya me rê me bide. Tabii ev tifaqa Sûnî em bêjin tam ev tifaqeke Tu min daxuyaniyekê rayedarên Îsraîlê jî Di derbarê vê ewkê de min nedît yanî. Yani nizanim yani min xwe. Ne İsrail. Derbarê İsrailê de yani ez ne şaş bim di rojnameya Jerusalemê de hinek tişt hatibûn gotin li ser vê ew ê ku li hemberî kê hatiye çêkirin an jî li hemberî kê hatiye avakirin. Di vir de çend ew hatibûn gotin yani analîz hatibûn nivîsandin. Ew jî îşaret ji xwe bi ew ê dikin yanî Li hemberî liv û tevgereke li hemberî Îsraîlê jî ew dikin. Erê erê. Yani analîzê wan in. Tabî ev ne ji devê rayedarên dewletî yên Îsraîlê wan in. Analîzê li ser wê hatine nivîsandin. Bi vî awayî ne. Yani ew tifaqa Sunnî te behsa wê kir ew tifaqa Sunnî yani ê bandora wê çi be yanî em bêjin temam tifaqeke Sunnî ye. Hinkî ew heye yanî wek ku çawa dibêjin cepha xwe tînin ba hev di. Mesela şerê Îranê û Amerîka de wextê dibeşe Rojhilata Navîn dewletê ku Rojhilata Navîn de ne ê cihê xwe li ku de. bigirin. Hinkî ser mesela wî ye. Yanî wek Suat got belkî zêde berdewam neke ya jî bandora wî zêde çênebe ama ji bo şeklekî ama Tirkiye ez yanî baş dizanim tenê ji bo ku ketiye xeterê aliyê aboriyê de ji xwe re dixwaze ji xwe li cûr bînkî bistîne. Bazarek. Ji xwe re bazarekî Ez vîna bi spas. Suat te got İsrail çi dibêje? Yani Jerusalem va min niha dibêje ev peyman. Rayedarê wê çi dibêjin? Na na ew dibê ev peyman peymana Mekkê dê têkiliyên İsrail û Hindistanê xurttir bike. Yani bereksê wê difikire te dî. Ew ê Hindistanê? Û İsrailê xurttir bike. Û ew yani tê gotin ku Mesela Serokwezîrê Hindistanê û Netanyahu piştî ev peyman hatiye îmzakirin ê Hindistanê û Netanyahu hevdîtinek çêkirine. Di vî warî de divê hevdîtineke li ser xurtkirina tevkariya ji hevkariyê şirîkantiyê kirine. Ev jî tê maneyê yanî çi ye? Ew dibêjin weke li hemberî me hatibe çêkirin, divê em jî refleksa xwe nîşan bidin gor wê hereket bikin. Belê. Belê spas belê spas wek gotina dawî ez Birêz Yilmaz bipirsim. Birêz Yilmaz yani dixwazim wek gotina dawî ev avantajê û dezavantajê wê ji bo vê pêvajoya li Tirkiyeyê pêvajoya çareseriyê çi ne? Wek gotina dawî çend deqê me mane. Eva her su dewletê Rojhilata Navîn hatin hatina wan e bar hev avantajeke me gela nav da tune. Gelê me yê êze Kurdistan yê bindest gelê me avantajeke wê têya tune. Dezavantaja me jî ev her sê dewlet jî nijadperest in, her sê jî dewletî kedxar in. Ew her çi jî ku hêzê xwe têxine yek de belkî li ser aboriyê, li ser ewlehiyê, li ser wekê dinê berjewendiyê xwe têxine pêş de. Ema ev hêzê, ev her sê dewlet jî dewletê paşvo ne, dewletê qaşî gelan e. Her sê dewlet ku werine ba hev de çi bêjin yan li ser kîjan xetê dibêjin bila bêjin dijî me ne. Li ser aliyê azadiya gelê Kurda, li ser aliyê azadiya gelê Rojhilata Navîn tu tiştek encamek jê dernakeve. Îsraîl û rojê daxuyînek dabû Mijî Xan, Bakanê wan e derva daxuyînek dabû, gotibû em pekê em qarişî Siûdî Erebîstan nabin, hûn dizanin Siûdî Erebîstan bi wan re peyamê Îbrahîmî hatine îmzakirinê de ama Tirkiye dijî me dikeve dixwaze ku bikeve navê peymanê û destê xwe xurt bike. Esa texmîn dikim pêşerojê de li ser aliyê ewlehiyê, li ser aliyê aboriyê ça Hülya hevala Hülya jî got destê Tirkiyeyê ê daha bihêz bibe. Belê. Spas birêz Yilmaz em hatin dawiya bernameya xwe ji bo tevkariya we malavayiya we dikin her wiha malavayiya we jî dikin. Belê bînerên hêja em îro jî hatin Belê bînerên hêja em îro jî hatin dawiya bernameya xwe sibê em ê dîsa li vir bi mêvanê xwe yê nû li hemberî yan pêşberî we bin mînit xweşiyê de êvar baş.